I sent greetings to all over the world. Today we were dancing on the Tischwindam. The Tischwindam. Herkes evdimen diyte. Liyabons aktif aştiya Almanya'ya. Didema ku xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di çalakiya nobetê de bûne û hatin bombebaran kirine, Liyabons jî di nava wan de bû birîndar bû. Doh dema kerwanên xelkê Cizîrê ji bendava berxwedanê giştin bajarê Hesekê, kesên ku di êrişê dewleta Tirk de birîndar bûbûne, rakirin nexweşxaneyan ne. Meserdana Liya kir û ji me re behsa kêliyên bombebaranê kir. Bi çavê xwedîtiyê wek bi rastî saniyê de ku gel dîlan dikire ser bendava tişîn, jî bû avê xwe, jî bû demokratî azadiya xwe, wî sanî de belafera şer û keşif bombebaraniya gel çê dike. Em bi rastî jî pir bendor bûn wî çax. Liya diyar kir ku ji mafê xelkê herêmê ye ku bendava xwe biparêzin ne, lê dewleta Tirk bi dron û balafiran wan hedef digirin ne. Me dît çalakiyekî olo ya gel çê bû. Jî bû dixwastin bendava xwe biparêzin. û satin berê jî dagirkera Tirk jî gelek dem vî herêmê êriş kir. Ama niha gelek yekî duşvar bû û wek xeterekî mezin bû jî bû bendava tişîn. Jî bû wî giştî millet çû û dixwast bi aşotî çalakiya xwe li vê çê bike. û devleta Tirk çi kir bi belafera şer, bi dron, bi keşif, bombebaran gel dikir. Liyabons bang lê cîhan û civaka navnetewî kir ku ji bêdengiya xwe derkevin ne û komkujiyên Tirkiyeyên derheqê xelkê herêmê rawestînin ne. Fikrin giştî dunyar gelek wî bisanî bi ev sûçên şer, ev nema jî şer maye, ev ne şer, ev katliamekî. Katliam û gelek hemû millet ya dunyar rabin ser xwe û wî hember xwe wek êrişekî hember xwe bibînin. Dawiyê de Liyabons anî ziman ku ew ji moral û berxwedana gelê herêmê matmayî maye. Ev gel ku niha diçe berxwedana tişîne, ser çava xwe mirin şehadet û êşekî mitin debastikî, ama dîsa diçe bi moralekî awkres bilind bi rastî em bi simana xwe nikarin bibin. Dewleta Tirka dagirker ji bo Kurdan qir bike, bi her awayî û teknîkên pêş êriş dike. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev tiştê berçava. Zêdeyî 45 roj hine êrişî bendava tişrînê dike. Ji bo piştgiriya Qesedê û parastina av û axa xwe, xelkê herêmê ber bi bendavê ve diçin.